Qutabiyên xweşdivîn, em û hîn geştneyek bi tomarkirina wana kodiya babetê fîzya pola 12 zanistî. Di babetê me evro de em dê behsî bendê sêyê keyn, pişka sêyî sê, taybetmendiyên pêla. Em ji pênasa pêl dest pê bikeyn, pêl çi ye? Livîna têkdanê ye ya jêderekê û zê peyda dibît. Wekî havêjtina berekî bûna birkeka avê. Qutabiyên xweşdivîn, pêlên avê peyda dibin û dest bi livînê dikin bi egerê têkdana xaleka diyarkirî li ser riyê avê. Têbîniyek li ser vê bêjîn, tenûrkên avê berevserî û xwarê dilerzin. Qutabiyên xweşdivî, em bêhîn navend çi ye? Pênasa navend ew made ye ku têkdanên pêlan derbas diket. Navend hêtin req û şil û gaz. Em bêhîn têbîniyek li ser vê bêjîn, pêl û za Vediguhêzin bê ku tenûrkên navendê digel bêhne veguhestin. Tenûrkên navendê li dûrcî hevsengbûnê dilerzin. Qutabiyên xweşdivî, em dihên behsî hindek cûrên pêlan keyn. Ji wan a pêla mîkanîkî, ew pêla ku pêdivî bi navendek amadeyî heye bo veguhestinê, wekî deng û dîsa pêlên avê. Qutabiyên xweşdivî, me cûrekî dî ji cûrên pêlayê teyên me hey pêla karmugnatisî. Ew pêla ku pêdivî bi navendê nîne bo veguhastinê wekî pêlên radyoyî û dîsa yên jêr sor û tîşka bêjin X û tîşka gama û heta dimahî ye. Qutabiyên xweşdivî pêlên karomugnatisî hemî cûrên wê tenê pêlên pehinkî ne anku pêla karomugnatisî pêla Pehinkî ye. Kîj pisyarekê evî şewazî dest pê bikin ku pisyara li 2013 jî wîzarî hatibû. Kîj cûrê pêlan pê divî bi navendê nîne bo veguhastinê. Qutabiyên xweşdivî ew jî dibîne pêlên karomugnatisî. Qutabiyên xweşdivî em ji pisyareka diya wîzarî dest pê bikin ku pisyara jî sala 2016 û 2017 jî wîzarî hatibû. Kî ji van pêlan ne pêleka karomugnatisî ye? Qutabiyên xweşdivî ew jî dibîte bijîn deng çunkî deng pêleka mîkanîkî ya dirêjkî ye. Qutabiyên xweşdivî em bi hên behsî pêla sayînê bikeyn. Ew pêle ku jê derê wê livîna harmonîya sade bît û barekê taybetîya ji livîna bigeh. Me cûrekî dî heyş cûrên pêla mîkanîkî ew jî em behsî pêla pehinkî bikeyn. Qutabiyên xweşdivî Pênasa pêla pehinkî jî ew pêla ku tenûrkên yan jî ew pêla ku tê de tenûrkên navendê bi arastekê stîn ser arastê livîna pêlê dilerzin wekî pêlên kinipê rahijiyayî. Qutabiyên xweşdivî em behsî pêla pehinkî bikin. Pêla pehinkî pêk têtin ji gulumte û tinîrok. Em bihîn pênasa gulumte çi ye û pênasa tinîrok çi ye. Gulumte ew xal e ku pitirîn ladana pozîtîf ji cihê hevsengbûnê heye di pêla pehinkî de. Em behsî tinîrokê jî bikin, qutabiyên xweşdivî ew xal e ku pitirîn ladana nîgetîf ji cihê hevsengbûnê heye di pêla pehinkî de. Qutabiyên xweşdivî bi tenê cudayî navbeyna gulumte û tinîrokê de yek ji wan ladana pozîtîf e ya dî ladana nîgetîf e. Em bêhîn behsî dûratiyê bikin navbeyna du gulumte an du tinîroka de ew jî bi evî şêwazî em dijîn an vî zaravî dirêjiya pêlê. Dirêjiya pêlê hêmayê wê jî tê texwendin lambda. Dûrî di navbera her du xalên êk li dîp êkê. Yanî bo nimûne em bêjin dûrî di navbeyna du gulumteya yan jî dûrî di navbeyna du bêjin tinîroka. Ku heman lezatî û qedera û araste jî bilibin. Qutabiyên xweştirî em behsî pisyareka ezmûnên giştî bikin yan jî ya wîzarî ev pisyare di nav pisyarên 2017 de bû. Pisyara me jî bi evî şêwe ye. Eger dûrî di navbeyna du gulumteyên êk li dîv êk di pêlekê de 20 sentîmetre bît, erê di dirêjiya pêlê yeksan bît bi. Qutabiyên xweştirî hilbijartin dê biha hêne diyarkirin em bên şirovekirina evê pisyarê dê çawa bîtin. Pisyarê de qutabiyên xweştirî ya gotiye me dûrî di navbeyna du gulumtên êk li dîfêkê de. Dûrî di navbeyna du gulumtên êk li dîfêkê de dibîte dirêjiya pêlê. Yanî vêrê diya me yeksan e lambda. Qutabiyên xweştirî ev diye ya daya me 20 sentîmetre yeksan e lambda. Anku hey em diçên bijîn lambda me yeksan e 20 sentîmetre û tebî yên xweş dibîn eger sentîmetre di nav hilbijartina de hebû sentîmetre ya dirust e. Eger sentîmetre nebû di wî demî de em dê guherînîn dê keyne metir. Heger sentîmetre jî em keyne metir dê dabeşî sed keyn anku lambda me qutabiyên xweş dibî dibîte point du metir. Qutabiyên xweş dibî hîn jî diçên vîdeo xwe pirastînin bi heman rêk me pisyareka diya hey ev pisyare jî li 2018 hatibû tu diçê vîdeo xwe birastînî û ev ê pisyarê hîn jî bi heman rêk şirove bikin ku ev rêka me bi hewe daye diyarkirin. Vê şêwazî hincî diçin pisyara sala 2008 şirove bikin. Qutabiyên xweşdivî em behsî curê duê bikin ya pêla mîkanîkî ew jî dîsa pêla dirêjkî ye. Qutabiyên xweşdivî pênasa pêla dirêjkî ew pêl e ku tenûlkê navendê tê de parastekî terîb digel arastê livîna pêlê dilerzin. Wekî deng yan jî bijîn springê rakêşay dilerzî. Qutabiyên xweşdivî di pêla dirêjkî de ragivaştin û şelalbûn dirust dibin. Terîbûna lerzîna tenûlkê navên digel arastê livîna pêlê di pêla dirêjkî de. An ku di pêla dirêjkî de arastê livîna bijîn tenûlkan yan jî terîbûna lerzîna tenûlkan digel arastê livîna pêlê ye. Tevên xwiştibî em behsî çend têbîniyeka bikeyn. Dêşên pêla dirêjkî bi çemyayê sayînê binivînîn ku çwêka ragivaştinê digel gulumtê wêney û dîsa çwêka şelalbûnê digel tunîrûka wêney dikevine ser êk. Û dûrî di navbeyna du ragivaştina de yan jî dûrî di navbeyna du şelalbûna de eve jî dibîte êk dirêjiya pêlê. Belê dûrî di navbeyna ragivaştinekê û şelalbûnekê de dibîte nîv dirêjiya pêlê. Qutabiyên xwiştî em pirsyarekî bi evî şêwazî bikeyn boçî pêlên dengî di hewayê de dihêne hejmartin pêlên dirêjkî. Em bêne bersiva evê pisyarê qutabiyên xwiştî wî çinkî tenûlkên hewayî bo pêşiyê û paşiyê dilerzin bi arastekê terîb bi arastê livîna pêlê. Qutabiyên xwiştî wî em behsî babetekê dî bikeyn ew jî lezatiya pêlê. Lezatiya pêlê yeksan e bi serencamê lêkdana lerzîn û û dîsa dirêjiya pêlê. Qutabiyên xwiştibî em bêhên evê hawkêşahenê binivîsîn û ji bîr nekin ev hawkêşahenê li ser hemî curên pêla dihête bikarînan. Yasa me jî em dişên bi xwe bi evî şêwazî binivîsîn qutabiyên xwiştibî. Bi vî şiklî em sêgoşeyekê risim bikeyn. Di nav vê sêgoşeyê de em li serê vê sêgoşeyê binivîsîn vî, ev e jî F û vê rê jî lambda. Qutabiyên xweştivî ev vî ye, lezatiya pêlê ye û yeka lezatiya pêlê jî metr ser çirk e. Dîsa lambda me jî ev lambda dirêjiya pêlê ye, yekayê jî qutabiyên xweştivî metr e. F a me jî lerzîn e, yeka lerzînê jî hertz e. Anku em dişên evê ya soye bêjîn viya me yeksan e F caranî lambda. Qutabiyên xweştivî ev ya sahenê tête bikarînan ser hemî cûrên pêla. Çi pêla bêjîn ya mîkanîkî bît yan jî pêla karomiknatîsî bît Qutabiyên xweştivî ev yasa dihête bikarînan. Vî hêmayê lezatiya pêlê ye yekayê metr ser çirke ye F a me lerzîn e yekayê jî dîsa hertz e. Lambda jî dirêjiya pêlê ye yekayê metr dihête pîvan. Qutabiyên xweştivî lê têbîniyeka giring em wisa bêjîn ev viye bend nîne li ser F û lambda heman navenda. Belê viya me bende li ser Curê navendê her wesa pila germî ye. Qutabiyên xweşdivî demê pêl ji navendekê bihête veguhestin bo navendeka dî lerzîn nahête guhrîn. Têbîniya me ya duê em behs bikeyn ew jî eger navend û pila germiyê nehêne guhrîn lezatî nahête guhrîn. Her çende Lerzîn kêm bibît dê dirêjiya pêlê zêde bît dê lezatî mînît wekî xwe. Qutabiyên xweşdivî em pisyarekê bêjîn li ser wan têbîniyên berî nûke me biha dayîne diyar kirin. Ev pisyare jî li sala 2016 û her wesa 2018 jî di nav pisyarên wîzarî de hatibû. Sê jêderên dengî yê êkê lerzîna wê 256 hertz e, yê duyê lerzîna wî 400 hertz e û yê sê jî lerzîna wî 512 hertz e. Erê, lezetiya dengî di kî ji wan di hewayî de zêdetir e? A, Ji derê yekê, B, Ji derê duyê, C, Ji derê sêyê, D, Hemî yeksan in. Qutabiyên xweşdivî bo bersivdana evê pisyarê ji bîr neke lezetiya pêlê bend nîne li ser lerzînê. Her çende lerzîn zêde bît dê dirêjiya pêlê kêm bît dê lezetî mînît negor. Anku bersiva evê pisyarê dê hemî yeksan bin. Qutabiyên xweştivî nûke jî dihîne nimûna sê dal ser babetê lezatiya pêlê. Jek lerzîna 264 Hz lerzît. Wesa dane lezatiya dengî hewayî de 343 metr ser çirke ye. Dirêjiya wê pêlê çend e ewa ew bijîn jê dertêxîtin. Yan jî em bijîn dirêjiya wê pêlê ewa jê dertêxîtin çend e. Û tevî yên xweşdivî em bihên zanyariyên evê nimûnê li ser saborê binivîsîn û em pêk ve hel bikin. Me dî pisyarê da lerzîniya da me êfa me êfa me 264 eve hertz e. Û tabî xweş dibî lezatî jî ya da me lezatiya me jî viya me 343 metr ser çirke ye. Erê dirêjiya pêlê çend e? Em bihîn qutabiyên xweş dibî ew kîj peywendiye ku Lerzîn û lezotî û dirêjiya pêlê pêk ve girê didet. Em dihên wê peywendiya nivîsîn. Peywendiya me jî vî şiklî ye. Viya me yeksan e F lêkdanî lambda. Lambda me yeksan e V dabeşî F. Qutabiyên xweştibî dihên lezotiya dayîna cihê de. Ev e jî 343 dabeşî. Lerzîna me jî 264 e. Heke em bihên 343 dabeşî 264 bikin qutebiyên xweş dibî dê bîte êk point sî metr. Ev e nimûna sê dal bi qutabiyên xweş dibî. Em bihên her timametiya evê em bihên beraberkirina sê dal jî lezetiya pêlê werbigrîn. Lezetiya hemî pêlên karomugnatisî di nav valahiyê de sê lêkdanî deh timan heşt metr ser çirke. Qutabiyên xweş dibî me pisyareka Ezmûnên 2016 heye her ser vê nimûna sêdal ew ê jî dê bi hal xwarê deyne diyarkirin hîn jî çêm vîdeo xwe bi rast tînin û paşî ev ê pisyara 2016 jî şirove bikin. Em bihîne qutabiyên xweşdivî beraberkirina sêdal lezetiya pêlê. Me pisyara êkê hey lezetiya hemî pêlên karomugnatisî di nav valahiyê de sê lêkdanî deh toan heşt metr ser çirke. Dirêjiya pêlê ewa her êk ji van lerzînên xwarê bîne der. Elîf. Çend pêlên bêtêl bi lerzîna 88.0 megahertz. Û tabî hîn xweş dibî ez dê liqê Elîf ba hel kem hîn jî diçên vîdeo xwe bi rastî liqê ba û cîm jî bi heman şêwe hîn jî diçên evê pisyara êkê şirove bikin. Em bihên dîvzanyariyên pisyara me ya êkê. Pisyara me ya êkê evî şêweyê dayîne me lezatî sê lêkdanî dehtuan heşt metr ser çirke. Me dirêjiya pêlê nîne bo her êk ji van lerzînên xwarê. Elîf lerzîna me F me yeksan 88 mega hertz. Û tabii xweş dibî evê mega hertzê dê guherîn dê keyne hertz demê em mega hertza keyne hertz dê lêkdanî dehtuan şeşê keyn. Vêrê lêkdanî dehtuan şeş an ku F me yeksan e 88 lêkdanî dehtuan şeş hertz. Û tabii xweş dibî di cara ku dihîne vev yasa lezatiya pêlê ew jî evî şêwazî ye viya me yeksan e F lêkdanî lambda. Û tabii xweş dibî her dîsa me lambda nîne yeksan e V ser F ev viya me jî sê lêkdanî dehtuan heşt dabeşî 88 lêkdanî dehtuan şeş ev e jî dibîte sê point 41 metr. Û tabii xweş dibî hîn jî dişên liqê ba û liqê cîm yên evê pisyarê evê rêkê hîn jî dişên şirove bikin. Û tabii xweş dibî em dihên pêl û veguhestina wizê. Demê pêl di gumeka avê de balave dibin her wesa wize jî dê balave bîtin. An ku pêl wizê ji cihekî bo cihekê dî di nav gumê de vediguhêzîtin. Pêl wiza tenûrka ne tenûrka bi xwe ve vediguhêzît li cihekî bo cihekê dî. Ji ber vê çendê pêl dê şên bi çalakî wizê veguhêzin. Tenûrkên navendê cihê xwe de dilerzin û têkdanê dirust dikin û pêlan peyda dikin û wize dihête veguhestin. Qutabiyên xweştivî em pirsyarekê dest pê bikin evî şêweyî dê çi bi ser wiza pêlekê de hêt demê firiya dewê dibîte duhin. Qutabiyên xweştivî em dihên peywendiyê di nav beyna wiza pêlê dîsa digel firiyatiyê de dê nivîsîn dê bû me di vê yasayê de diyar bît ka dê çil wiza me hêtin. Qutabiyên xweştivî em dişên vî şêwazî bêjîn ya me rastewane digel firiyatî duca nav pisyara me de dijît. Heger firiyatî bû du hind em dê duwê tuan du keyn dê bîte çar. An ku qutabiyên xweştivî dîf evê yasayê wiza pêlê dê çar cara zêde bîtin. Qutabiyên xweştivî em pisyareka dî hel ser evê babetî bêjîn ew jî bi vî şêweyî çi bi ser wiza pêlekê de dihêt demê firiyatê dibîte nîv hind. Qutabiyên xweştivî wiza pêlê bû çar yekên berî xwe dê kêm ketin. Her li ser vê. Bêjîn yasayê em çend pisyarekên wîzarî jî bo hev deyne diyar kirin. Ya yekê demê firyatiya pêlê dibîte dû hind û zawê dê bi çendê zêde bîtin. Qutabiyên xweşdivî hilbijartin xwarê ne. Bersiv jî di nav pisyarê de min berî nûke bi hewe bersiv da. Hîn tişên lê bigerin ka min çi got û bersiva evê pisyarê bidin. Em bêhîn hilbijartineka dî çi pîverê wiza pêlê ye. Qutabiyên xweşdivî nav hilbijartina de heye. Me digot iya me rastewane digel ducaya firyatiyê. An ku firyatî pîverê wiza pêlê ye. Qutabiyên xweşdivî em bêhîne pisyara 2016. Ew jî bi evî şêwe ye. Ew wiza bi egerê pêla mîkanîkî dihête veguhastin, rastewane diguncî digel ferax ya pêlê. Qutabiyên xweşdivî heker em zivirîne ve fiyasoyê dişêm sanahî evê bersiv bideyn. Iya me wiza pêlê rastewane ye digel ducaya firyatî. An ku bersiva evê pisyarê bersiva dirist dê ducaya firyatî bit. Qutabiyên xweşdivî her ser evê yasoyê Pisyara 2017 û 2019 jî dê bi halxwarê deyne diyarkirin. Hîn tişên ser evê yasayê pisyara 2017 û 2019 jî bersiv bidin. Qutabiyên xweşdivî, nûke jî em bîne pêdaçûna pişka sêyî sê, pisyara yekê. Pisyara me jî bi evî şêwe ye, demê pêlek deryaçeyekê de derbas bît. Ew werdeka ser avê keftî bû serî û bi xwarê dilivîtin. Lê dêrciyê xwe mînîtin. Ji ber çi pêlên avê werdekê bi dirêjiya hêla belavbûna Pêlê navek wêzît. Qutabiyên xweşdivî çunkî têkdan li vînê diken nek navend. Qutabiyên xweşdivî em bihîne pisyara 21 ya pêdaçûna bendî dê çi bi ser dirêjiya pêlê hêtin ya pêlekê di werîsekî de demê lerzîn bîte du hind her wesa dê 40 lezatiya wê hêtin. Qutabiyên xweşdivî em bên bersiva evê pisyarê bideyn lerzîna me ya biye du hind. Ev e. Lerzîn yeksane du hind dê 40 dirêjiya pêlê hêt, her wasa qutabên xweşdivî dê 40 lezatiya pêlê hêt. Heker em bihîne lambda yeksane V dabeşî F. Qutabiyên xweşdivî peywendiya navbera F û lam F û lambda da peywendiyeka berovajî ye. An ku demê lerzîn bîte du hind Dirêjiya pêlê dê kêm bît bo nîv cara hindî xwe. Belê lezatiya pêlê dê mînît wekî xwe. Çunkî çend lerzîn zêde dibît dirêjiya pêlê dê kêm bîtin navendê de di vî demî de dê lezatî mînît wekî xwe. Anku lezatî li vêrê bend nîne li ser F û lambdayê. Qutabiyên xweştivî em bîne pisyara 25 ya pêdaçûna bendî. Pêlek lerzînayê 25 Hz e. Arastê X pozîtîv bala bed bîtin. Her wekî di şêwê xalê de diyar. Her êk ji evên xalê bo evê pêlê hejmar bike. A. Firyatî B. Dirêjiya pêlê C. Demelerz D. Lezatî. Qutabiyên xweşdivî wêne dê bo hewet nav pisyarê de hête diyar kirin. Em şên wêneyek cara ku dê li ser saborê jî binivîsîne ve. Pisyara me ya 25 e. Pisyara me ya 25 e. Qutabiyên xweşdivî lerzîn F me 25 Hertz. Ev e ya da me. Wênek jî nav pisyarê de qutabiyên xweşdivî yê da me ji vêrê dest pê diket heta tête ve vêrê. Heke em bijîn bila ev e heman bilindahî bîtin. Ev bilindahiya henê Ev bilindahiya 18 santîmetre qutabiyên xweşdivî. Ev e jî dîsan 10 santîmetre. Nav wênê pisyarê de ser evalxwarê an bi hewe deyne diyarkirin ew dê wadihtir bît ji evî wênê ku min bi hewe wêne kirî. Em bihên li qeerî qutabiyên xweşdivî çişme dibêtin ey Me dit em çi bi derê xînîn, me firyatî nîne, ev e firyatî ji me divêt ey. Ev eye hêmayê firyatî ye. Qutabên xweş dibîn. Ev mesafa henê ji vê re heta vê rê ev e eyek e û ev bilindayî henê jî eyek e. An ku ji vê rê heta vê rê dibîte çend? Du ey. Du eya me yeksane bi 18. Eya me yeksane 18 dabeşî du yeksane neh sentîmeter. Qutabiyên xweşdivî heker pisyarê kire meter, tu jî diçî evê sentîmetrê bi guhrî bike meter dê dabeşî sadê key. An ku eya me dê bîte 0.09 meter. Qutabiyên xweşdivî ev e liqê ey bû. Heke em bihîne liqê bî em werbigrîn. Liqê bî çeşme dibêtin dirêjiya pêlê. Qutabiyên xweşdivî her ev mesafe. Dûrî di navbeyna du gulomteya de dibîte lambda. Ev e nîv lambda ya dijî dibîte nîv lambda anku heger tu bes vê werbigirî em bijîn em vê dûriyê werbigirîn ev dûriya henê ha ev e qutabiyên xuştivî ev e 10 santîmetre ev e dibîte nîv dirêjiya pêlê ev e ev mesafa henê nîv Dirêjiya pêlê ye. Heke em bêjin nîv lambda yeksan e 10. Ê pa qutabiyên xuştivî lambda me dibîte du lêkdanî 10 ev e jî 20 santîmetr. Dîsa em santîmetra jî bikeyne metr dê dabeşî sat keyn. Vêrê jî lambda me dibîte 0.2 metr. Ev e jî qutabiyên xuştivî liqê ba bû. Em bêhne liqê cîm yan jî sî em evê jê bibeyn. Liqê sî qutabiyên xweş dibîn. Demelerziş me dibêtin. Me tî nîne. Heker em bêjîn tiya me yeksan e êk li ser F. Ev e jî qutabiyên xweş dibîn. F pisyarê da da me êk li ser 25 e. Ev e jî dibîte 0.04 çirke. Em bêne liqê dal û yên dumahî ke. Ev liqe jî cem qutabiyên xweş dibî. Lezatî ji me dibêtin. Yasa lezatiyê jî F caranî lambda. F a me 25 e. Lambda me jî point du e. Em 25 ê lêkdanî point du bikeyn dê derkevîtin bo me 5 metr ser çirke. Qutabiyên xweş dibî. Ev e jî pisyara 25 ê ya pêdaçûna bendî bû ku ji çar liqa pêk hat. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara 35 ê nav pêdaçûna bendî de. Lewend navê qutabiyekî ye yan jî ya kesekî ye, ti bila xwe di amanekê avê de du cara di çirkeyekê de nuqum kir. Çend pêlek peyda kirin ku dûrî di navbera gulumteyên wan de point 15 metr bîtin. Lerzîn û demelerz û lezatiya wan pêlan çend e? Qutabiyên xweştivî ev pisyara 2013 û 2015 jî di nav pisyarên wîzarî de hatibû. Em bihên dîv zanyariyên pisyara 35 e. Pisyara 35 e. Qutabiyên xweştivî jimara cara du care çirkeyekê de deltatiya me jî ek çirke ye. Dûrî di navbera du gulomteyan de yan jî lambda ye ev e jî point 15 metre. Me çi divêtim derêxîn? Melerzîn nîne. Dîsa me demelerz jî nîne û li dimahiyê melezotî jî nîne. Qutabiyên xweş divî F a me F yeksan e jimara cara N ser delta T. Jimara cara me ya hey du ya qutabiyên xweş divî ev e du dabeşî ek di derkevî du hertz. Ev e bo me lerzîn derkevt. Em bihîne demelerzê T. Peywendiya navbeyna F û T'yê de peywendiyeka berovajî ye. Anku T'ya me yeksan e êk li ser F'ê. Ev e jî êk dabeşî du bikeyn qutabiyên xweştivî dibîte point 5 çirke. Ev e demeler jî bo me derkeft. Me lerzîna derê xistî, me dirêjiya pêlê jî ya hey qutabiyên xweştivî em dişên lezatiyê jî derê xîn. Viya me yeksan e F caranî lambda yeksan e F'a me Duem, lêkdanî point 15 ev e jî dikme derkevît point sîh metr ser çirke. Û tabîn xweş dibî ev e jî bersiva pisyara 35 ê bû ya pêdaçûna bendî. Û tabîn xweş dibî ev pisyarên bersiva dirêj hey dinan pêdaçûna bendî de ji wana pisyara 19 me hey. Pêleka harmonî di nav ferîsekî de derbas bît. Jêderê hejandinê 40 lerza di demê sîh çirka de diket. Gulumteyekê diyarkirî yê pêlê 425 santîmetr. Di nav werîsî de dibirîtin. Di heyama deh çirke de. Dirêjiya pêlê çend e? Qutabiyên xweşdivî em bihên zanyariyên evê pisyarê em binivîsîn ka çi zanyarî dayne me. Ev e pisyara 19 ye anku pisyara dimahiyê ye. Nav bêjîn pêdaçûna bendê sê de. Jimara cara ya dame 40 leriz di demê sîh çirke de ev e yên dayne me. Dîsa gulumte. Gulumtekê diyarkirî ev gulumte em dijîn mezintirîn mezintirîn ladana ladana pozitive. An ku qutabiyên xweş dibî ev e dibîte delta x. Delta x a me 425 santîmetr. Ev ê santîmetrê jî qutabiyên xweş dibî dê guhînî dikeyne metr dê dabeşî sedê keyn. Delta x a me yeksan e 425 metr. An 4.25 metr. Dem jê da me 10 çirke ye. Me dirêjiya pêlê nîne. Qutabiyên xweş dibîn ev e zanyariyên pisyarê ne. Em bihên ka çişme dibêt dirêjiya pêlê. Em bêjîn lezatiya me yeksane F caranî lambda. Qutabiyên xweş dibîn me lambda nîne. Dibêjin yeksane V dabeşî F. Qutabiyên xweş dibîn em bihîne nav zanyariyê me de me vî nîne her wesa me lerzîn jî nîne. Em bihên bi xwe F bi derêxînîn. An destpêkê em lezatiyê bi derêxîn. Lezatî yeksan e delta x dabeşî delta t. Ev e jî delta x me 4.25 dê dabeşî dehê keyn dê bi me derkevîtin point 425 ev e jî metr ser çirke. Û tevî xweş dibî her westa me lerzîn jî nîne. F a me yeksan e jimara cara Ser delta tî. Jimara cara jî qutebiyên xuştibî 40 ya da me. Dîsa di demê sîh çirka da. Ev e jî sîh. Qutebiyên xuştibî em çilê jî dabeşî sîhê bikeyn dê bîte êk point 33. Ev e jî hertz. Em nûke me viya hey me êv jî hey dişên dirêjiya pêlê derêxîn. Li vêrê jî em bêjîn point 425 ev e lezatiya. Lerzîna me jî êk point 33 e. Em van her du jimara ji dawej bikeyn dê derkevît point sê sal an point 32 em bêjîn metr. Qutabiyên xweş dibîn her ev tişyare sala 2018 jî hatibû dê bo hal xwarê deyne diyarkirin hîn tişên bi heman evê rêka henê pisyara 2018 jî şirove bikin. Qutabiyên xweş dibîn li dimahiya evê pisyarê em jî geştîne dimahiya wana xwe ya evrû. Heta em û hîn wana ku dî dê hayêlîne di bin çavdêriya Xwedayê mezin be.